Şêniyên li Til Temirê jî bi amadebûna endamên Partiya Çep a Kurdî, Partiyên Yeketiya Neteweyî, hêjmarek ji partî û hêzên siyasî li pêş çerxerêya Kehrebê çalakiyek li dar xist. Di çalakiyê de banga başkirina rewşên xizmetguzarî û jiyanî hat kirin. Gel ev rewşa aloz û zehmet bi bihabûna berhemên xwarin, vexwarin, kelûpelan, bi amadebûna bi nebûna mazotê û hemû Bi nivîskî nivîsandin û di destê wan de bûn ev tişt anîn ziman, Yek ji zehmetên herî mezin ên şêniyên Til Temir ku pê re rû bi rû ne, nebûna avê, ava vexwarin ku berdewamiya rawestandina îstasyona ava Elûkê ye. Di vir de bang li peywendîdaran dikin ku bi lez tev bigerin û çareseriyekê bibînin.